Nexweşiya leşmaniya ji navçeya Tiltemirê gihîşte nava koçberên Kampa Waşûkanî. Li gorî serjmarên ji aliyê rêveberiya Kampa Waşûkanî hatine tomarkirin, heya dema amedekirina vê raporê zêdeyî 400 kesî tûşî leşmaniyayê bûne. Hevserokê Kampa Waşûkanî Berzan Ebdullah ji dengê Amerîka re dibêje ew bang li rêxistinên navdewletî dikin da ku destwerdanekê bikin û alîkariyên bisîşkî pêşkêş bikin. وەک نەخۆشییا لەشمانیا لە vê derê zêdî 300-400 haile li cem me peyda bûnin. Heta roja îro wek rêxistinên mirovî hînekê pêşkêş bo vê milletî nekirinin. Ê mixabin heta aneka tu ew destek hîna nehatî kirin. Ji bo vê jî bangewaziyê me ji rêxistinên mirovî ji dewletên navnetewî gehebekî çavê xwe li ser vî milletî vekin, bi rastî jî milletek belengaz û pêrîşan bûye. Li aliyekî din, heyva sor a Kurd gotekane rêxistina tenduristiyê li kampê dibêje leşmaniya ji aliyê Tiltemirê derbasî nava kampê bûye. Astengiyên dermanî yekcarna li cem me derdikevin, encamê wê sebebê wê çi bûn? Ne me û ne hevalbendên got derman pêşkêşî me dikin ev hejmar wê li devera Bakur û Rojhilatê Sûrî derkeve û di nav wê jî de kampê. Yani bi rastî hejmar wek dibêjin xarici tewaqûat bû, teîsîrekê wê mezin carna çê dibe, lê em hemû hewildanê xwe dikin, em derfetê xwe dikin, got em karibin bihêrin ev derman bê wefirandin. Ew jî heya astekê em bêjin sedî sed lê heya astekî mezin em xebatê dikin got bê wefirandin. Li gorî heyva sor a Kurd heya niha nêzîkî 1320 vaksînên dijî leşmaniyayê hatine dan. Ji hêla xwe ve pêketiyên leşmaniya di kampê de diyar dikin got ew vaksînên xwe dibin lê hin caran vaksîn qut dibin. Hejmara rûniştvanên Kampa Waşûkanî gihîştiya 15500 kesî. Li gorî rêveberiya kampê pêwîstî bi kar û barên xizmetguzariyê hene, bi taybetî yên tenduristiyê. Lê ji ber got ev kamp ji aliyê UN ve nayê naskirin, rewşa kampê di milê saxlemiyê de bi taybetî pir xerab e. Zana Umer dengê Amerîka, Kampa Waşûkanî.